Tevî hebûna beşekî ji hêzên ewlehiya giştî yên hikûmeta Sûriyê li hinek navçeyên Efrînê, lê hêj grûpên çekdar û beşek ji erebên hawirdekirî yên mayî di binpêkirinên xwe de li dijî welatiyên Kurd li wê herêmê berdewam in. Çalakê sivîl û mafnas Mistefa Şêxo ku xelkê Efrînê ye, ji tora medyayî ya Rûdawê re behsa vê rewşê dike. Û darbirîn jî berî vê di 20 mê ji 25 heyva borî de 15 darên zeytûnê Ferîd Welo li Qurtqilaqa mezin a biçûk afen hatin birîn li yanî heya niha darbirîn tê kirin û berdin nav milkên Kurda. Gava hewa ew gile dikin ew sîlehê dikişînin welatiya û gava ew jî gile dikin li cihên emn-am lê mixabin rojekê du roja namînê tên berdan. Yanî binpêkirin heya niha nehatiye sikirandin bi rexmî gelek hindik manin ji ereba ên hawirde di Efrînê. Mistefa Şêxo ji Rûdawê re behsa sê awayên binpêkirinan dike, ew jî talankirin û dizî û ziyangihandina bi mal û milkên welatiyên Kurd bi taybetî zeviyên çandiniyê, her wiha girtin û ziyangihandina bi welatiyan û piştguhkirina giliyên wan. Binpêkirin bi sê şewaya zêdetir bûye. Yek dizîna mala gava penaber derdikeve ji Efrînê, hemî tiştê wê malê tê dizîn heya şirtên kehrbê tê dizîn. Ê din piraniyê malê penaberê man li Efrînê ne hawar de şivan in. Ew şivana jî berdin nav milkê xelkê. Berî vê bi du roja gundê Mîdan Ekbezê cimeta Raşid Ebûbekir Feyleq Şam û Ebû Subhî berdabî nav milkê welatiyên Efrînî. Ê wê gundî Mîdan Ekbezê gava derketibin bekciyê bikin yanî bipên dema hîvarê saet daha wekî 20 meriya ji gund çûn dîn berdan nav milkê xelkê fîşeka bi welatiya ketin wê erebê di penaber û bi wan re gotin welatî milkê pezê me bidizin. Bi rexmî çûn ji wela ji emnam gile kirin lê mixabin rojekê hat girtin û hat berdan. Di heman çarçoveyê de navenda belgekirina binpêkirinan li Bakurê Sûriyê ragihandiye ku di çend hefteyên borî de çekdarên grûpa bi navê Firqeya Sultan Murad li geliyê Ega yê ser bi nahiyeya Bilbilê 550 dar zeytûn birîne ji bo êzingên wan bifiroşin. Xalid Cemîl Mihemed, Rûdaw.